Li ser vê mijarê berê xwe dime cem yasanas Doktor Mihemed Cum'an ji welatê Nerwicê bi awayekî rasterast bê min re ye. Doktor dembaş beriya hemû tiştekî. Berî ku derbasî hûrguliyên çûne ango veguhastina 100 çekdara rejîma Esed bo Rûsya ez dixwazim şirova te ji dirêjbûna şerê Rûsya û Ukrayna ku heta weke niha em bijin çareseriyek jî jê re nehatiye dîtin ji ber çi ye? Roj baş ji bo we jî û temaşevanê we jî. Gelek spas. Gelek spas ji bo vê derfetê. Bi rastî helbet ez bawer im ku ne Pûtîn û ne alîgirê wî û ne gelek şirovekarên ê rewşa eskerî û siyasî bawer nedikirin bi vî rengî û va şera bi vî awî wê berdewam bike. Helbet ew jî sedem e ku me ra girê dida bi quwet û leşkerê Rûsyayê ku dewleteke werqas mezin û zilhêz û îmkaniyat, lê helbet dawî jî merî vedigere ku baweriya vî miletî bi doza xwe heye, baweriya Ukrayna îro şerê yanî em bêjin cewî ne behrî ne tiştê wilo nema yanî dest wan da gî xirabe bûye, lê baweriya min çeke her xurtir Ku îro maye bawerê vî miletî bi erd û bi doza xwe heye, ji ber wî hawî berxwedidine wekî şêran û ji ber û şerê û hêzên Rûsya nikanin îrada wan bişkînin. Baweriya min sebeba reîsî ew e. Baş e Doktor, di vir de rojnameya New York Times belge kiriye, belav kiriye dibêje, 100 çekdarê rejêma Esed ku beriya niha li gel hêzên Rûsî li Himêmîm ew ê ku li Sûrî ne, hêzên Rûsî li gel wan kar kirine bo Rûsya hatine veguhastin. Tu vê pêngavê çawa şirove dikî? Yanî bi xwe min a rast belkî min bi xwe bihîst ku du teyare çûne. Vê carê sed bê belkî zêdetir bê jî. Lê baweriya min şirova min ji meseleyê re helbet wekî we got jî yanî yek wekî ereb dibêje redil cemîl rast e. Rûsya alîkariya rejîmê kiriye. Rûsya alîkariya ke bêhempa, bêmuqabîl kanî bêje wekî ewana dibêjin bi vê rejîmê re kiriye û bi va kesa re û kesê rejîm piştgir. Lê helbet îro wextê Rûs mihtacê wan bû, xwest ku werin piştgiriya Rûsya bigirin, lazim e hazir bin. Yanî ew wê redê vedigerînin. Her wiha jî helbet guhertina vî miletî mixabin ew jî ji destî dewletên îro ku destê xwe xistine hundirê Sûriyê ku van mileta ku guhatî guhertine şûnê ku şerê bo şer bikin bo welatê xwe piştgiriya welatê xwe bûne murtezeq. Yanî va dewletana hîştin ku vî miletî ji hemû etrafan ji piştî yanî wêrankirina Sûrî helbet wê lazim e vegerin îro li pera bigerin birçîbûn heye, halek xerab heye, irtîzaq heye gelek aşkere vê carê wê irtîzaqê bikin vegerin alîkariya ku bi 100-200 dolarî mehane hinek behsa du hezarî dikin hinek pere pir hindik dikin. Yanî helbet sebeb jî ew e irtîzaqa a rastî jî ku xelk birçî ye û îmkanî û çare li rê li pêşiyê nemane. Baş e doktor em bêjin selbiyatên çûne çekdarên rejêma Esed wê bi çi rengî li ser gelê Sûriyê vegerin? Yanî baweriya min bi xwe ti îcabiyetê xwe ez nabînim yanî vê çûnê Na pirsa em selbiyat bû doktor bi tenê selbiyat. Belê rast e yanî gotina min ez dixwazim bêjim ku bi rastî tev selbiyat. Selbiyat yek jê ku rengê berî vî miletî ku bi çawa hatî zivirandin ez şûnê ku kê guhertinê her yek goreyê mentiqê xwe yanî her parçak her navçeyek ji Sûriyê ku Sûriyê biqulibîne welatekî demokrat û azad û aşîtî û niha îro diqulibê vî miletî baweriyê xwe bi rengekî din diçe dibine irtîzaq li hemû derê geh li Lîbya geh li mabîna Ermênya û Azerbaycanê anha li Ukrayna yanî ew selbiyat in helbet kuştin helbet ew jî însanê Sûrî tê kuştin dawî ma dawiyê. Arekî din a her xerabtir baweriya min nav û dengê miletî Sûriyê ku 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 derket ji bo aştî û azadî û silametiyê û em îro darê kê derê şer û qelbelix û hevçûnî hebe miletî Sûriyê kê di wir keve. Yanî. Bi rastî jî her selbiyat in. Selbiyat a dijî helbet alî qanûnî jî ku evana yanî li dijî qanûnê navnetewî ne. Yanî irtîzaq bi xwe helbet tiştekî dijî qanûn e. Va ne meqbûl e. Evaya heqê te heye tu dîfa ji ji erdê xwe, ji ji qedera xwe, miletê xwe bikî. Lê evaya te dibî irtîzaq, evaya tu mucrim î û û qanûnê navnetewî te li kê derê be te sûcdar bigirin, bikin û li kê derê be we werine girtin û zindana zindana kevin. Baş e doktor pirsek di vir de heye yanî Rûsya hejmûna wê li Sûriyê piştevaniya rejîma Esed dike Amerîka jî li aliyekî din şerê Ukrayna de piştevaniya Ukrayna dike. Ev navkokiyê navbera Rûsya û Amerîka de li Ukrayna wê bi çi rengî bandora xwe li pêşveçûnên Sûriyê û çareserkirina krîza Sûriyê bikin ji ber Amerîka jî xwedan hejmûn e di Sûriyê de. Belê belê helbet bi rastî jî ev eva pirs pirseke ku îro serî miletê Sûriyê tev dişixulîne yanî yanî ev jî bi rastî bêle dike ku necediyeta miletê va dewletana bi qediya Sûrî re yanî wê helbet mesele mesele dewleteke Ewropiyê wekî Ukrayna Rûsya hicûmê dike Emrîka piştgiriyê dike bi alî çekan û tiştê wiha lê helbet Ê Sûriyê jî vê carê necediyeta va dewletana vê dinyê va kesên ku îro destê xwe kirine Sûriye bi rastî tesîreke xerab tîne. Yanî doza Kurd doza Sûriyê bi dûr dixe bo çareseriyê. Tu cediyetê, tu ehemiyetê, tu yanî êdî guh nade ji va dewleta re yanî ji mesalihê wan re Sûriyê helbet êdî dibe bi rastî jî derecake gelek nizm ji ber mesela Ukrayna îro mesela Xazê ye bû mesela petrolê ye îro bû mesele kete hindirî va dewletê mezin Ewropa meselê yanî va meselana jî îro di rojane di ji bo însanî Ewropî gelek girîng e ku îro Dewletê Ewropa Xerbî îro serê xwe bişînin mesela Sûrî de. Yanî bi rastî mesela Sûrî bû mesela ke miletê Sûrî heqê wê tenê giran dide ye, ti ne girîng e jê re wê tesîreke xwe ye. Tim berê selbî bê lê wê hîn berdewam bibe bi selbiyetê vî şerî û vê jibîrkirinê û vê yanî wekî Tevliheviya ku li Sûriyeyê baweriya min wê her berdewam bike. Yanî tu hêvî tê de tune ku va dewletana meselê cedî bigirin ku kanibin bixwazin çareseriyak bike. Yanî yek jî mesela xweş diyar e ku îro Rûsya di vê rewşê herba xwe û Ukraynayê de ma wexta xwe, îmkaniyê xwe bêje ku çi rengî bê îro wê vegerê Sûriyê û çareseriya li Sûriyê bigere. Mustehîl e, dûrî waqe e. Ji ber wê awî Sûrî êdî li bin guhî her kesî ket û êdî tu ehemiyetê Baş e doktor Doktor Mihemed ez ê vegerime cem te min re bimîne lê nûçeke lezgîn gihiştiye destên zê nûçeyê bixwînim ku grûpeke devnixumandiye ser bi PYD ve Cêgirê hevrêzkarê Tevgera Ciwanên Demokratî navî Ebdurehman Hecî Umer e û endamê Komîte Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ye binçav kirine. Ev nûçeha niha bi lezgîn gihiştiye destê me û ev ku li ser ekran jî tê xuya kir wêne Ebdurehman Hecî Umer e ku grûpeke devnixumandî ya ser bi PYD ve Ebdurehman Hecî Umer cêgirê hevrêzkarê Tevgera Ciwanên Demokratî revandine û di heman demê de Ebdurehman Hecî Umer endamê Komîte Şaxî ye ango Encûmena Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ye binçav kirine berev cihekî nediyar ve birine. Baş e Doktor Mehmed zê dubare vegerime cem te. Dawîn pirs yanî Li aliyekî sizadaneke mezin li ser Rûsya hatiye dan. Rûsya rij de li ser berdewambûna şer. Li aliyekî din Rûsya leşkeriya neçar ji bo gencên Rûsya ragihandiye dema wê yek sal ku weke hêzeke yedek îhtiyatê wa bikarêne. Di heman demê de raportên rojnameyên navdewletî tekez dikin ku dibêjin bi milyona bermîlên nefta Rûsya di nava deryayê de muhîtan de Mane bê ku kes wê petrolê bikirê. Li hember de Amerîka li gel seh welatên din. Li ser wê çende rê kevtine ku nefta xwe ya ihtiyat ya yedek bixine bazarê de da ku nirxê neftê bêne xwarê. Yanî bi nerîna te sînaryoyekî nêzîk yanî wê bi çi rengî bê sînaryoyê pêşbînîkirî ji pêşveçûnên ango şerê Ûkranya re? Bawere ev tiştê tu got yanî him sezedan him ev eskeriya neçar ku Rûsya çêkirî him ev diyar dike yanî bêli dike bi rastî jî baweriya min ku Rûsya ketiyê mezeqekî mezin e. Yanî yek jê netaîcê îro ku Rûsya petrola xwe dest pê kirî ku nikane bifiroşê jî. Yanî Ewropa kane sezakî mezin deyne ser Rûsya û ev wekî vê yanî bidayeta cezayê ku îro Ewropa û dinya û Emrîka dane ser Rûsyê ye. Qenaeta min wê Rûs gelek zirareke mezin bike, wê Rûs nikane heta yek jê meselen heqê wekî nimûne bêje ku yanî Elmanya yek ji dewletên her mezin e ku gaza Rûsya dikire û bi petrole û bi euro dikire. Lê Putin xwest ku bi rûbl be. Elmanya aşkere û cîda red kir ku em qebûl nakin bi rûbl. Yanî ev delîl e bi rastî jî ku imla wan dikeve ew tiştê xwe ku hene îmkaniyê xwe aborî, petrol be, gaz be, genim be, tiştê wiha îro xelk naxwaze bikire. Bi rastî jî baweriya min bidayeta wekî dibê êdî hilweşandina nîzamê Pûtîn e. Helbet merî wilo bi wê rehetiyê nebêjî ji ber dewleta Rûsya dewletek mezin e. Wextê ketina tangayê milet netewe dibe yek welew ser çi be Rûsya gelek tiştê zefê zehmettir jî tehmûl kirine lê îro rewş ne rewşa di sal berî 70 salî ye ya 100 salî ye. Îro rewş dinya îro yek e Putin nikane Rûsya ezel bike ji dinya. Yanî sînaryo baweriya min ew e ku rewşa Rûsya wê gelek xerabtir bibe, wê gelek pê bêşe û merî hêvî dike bi rastî jî ê min wê ser wê hêviyê me ku kanibe di hundirî Rûsya de rewş were guhertin ku kanibin vê şerî û dinyê dûre vê tevliheviyê keve. Gelek spas ji bo yasanas Doktor Cum'a Mihemed Cum'an ku tu bi me re bûyî doktor.